vega mesela karo u nexweş were bêjim. Gocarekî cara rehmel dê bavê me hazir û guhdar e. Gorojekî yekî ker hebû hengîl mehla xwe navê xizbûne kero û zaf behsa wî dikirin civê mehelê zaf adiz bû gorabû ez ê mala xwe ji vê mehelê bibim. Bime meheleke dî got kesek min nas neke. Kes nizan bê goz kerim. Rabû mala xwe bir çû meheleke dî û mehla golê çûyê de nexweşekî cîranî wî nekê hebû. Gola zê herim ba nexweş ez ê jê re bêjme derbasbûyî bê û ji xwe nizanin goz kerim. Ez ê jî hema çim pirsayî kum ez ê werme mala xwe mayê çi bêqî? Go beşxwe ego çiçine peşî ji xwe re malê düşünmîş kir goz ego çine ba nexweş dibêjin ma çawayî başî ew jî ê bêjî ez baş im. û ez ê jê re bêjim ma doktorê te kî ye ew jî elbet navê doktorekî bêjê. û sonra ez ê bêjim ma xwarin ve xwarina te çi ye tu çi dixwî û tu vexwî ew jî elbet navê xwarinekî bêjê û ez jî zêr gora xeberdanî û cawayî bidime de ez ê rabim werme mala xwe. Got tamam ola va zirabim ez ê herim. Rabû xwe hazir kir çû ba mala cîranê xwe derî lê vekirin gome derî xist got were tu bi xêr hatî got xwediş te razî bê çû bi hezirê xeberdana wanekê xeber da çû hundir û rûnişt. Çû ber serê nexweş rûnişt ji nexweş re got hecî tu çawayî tu başî hecî got me hecî çawa hecî dimrê. Got baş e xwedê bikim xwedê bikim. Jê were got bêjê ez baş im. Hecî got ev çi dibêje vêga ê dorayî nekê got hecî mêvane tiştek nabe biyayî nekê xeberayî neke. Kêlîkek tê de çû careke dî ji hecî pirsî. Got me hecî doktorê te kî ye? Hecî got me doktorêm kî ye? Doktorêm Ezraîl e. Got baş e baş e got ew bêvê te xilas kê. Hecî careke dî xwe qahîdan got vêga ev çiş bîne dibêje? Got vayê dorayî nekê careke dî hecî sekinandin got hecî tu biyayî nekê neke ber bayî nekeve te îşe xwe jê neyne. Mêvane eybem nikarin berdinê de. û kêlîkek tê de çû ev nekê jî careke dî jê pirsî. Got me hecî xwarin ve xwarina te çi ye? Tu çi divexwî û divexwî? Got me hecî çi dixwî û divexwî? Hecî bûye tez bixwe. Got baş e baş e bol bol bixwe tê baş bibe. û dê hecî zaf adiz bû got rabin ber devînekê ev neke hatiye got min ji min re bêjî derbasbûyî bê hêvê tir vî min beheca vî ji ba min derxin. Rabû raşne dare û qey ketin vînekê ji malê derxistin got ma min çi kiriye sucê min çi ye? Got nizanî hûn kere rebenê xwedê ew jî li gora xeberdana texmîna xwe çi çê. Wala berdanê de û çû mala xwe rûnişt got ez çi bikim ez çi nekim kerbûna min serêm bûye bela ez çi her me ku dirêjî ev mesela min aynî ev mesele ye. Mesela me çûn ev deviya rehmel dê bavê me